لروجاوای گندوار شامه لباکوری باجار داریا ارتش آزاد هجمارک ji mekanîzmên rejîmê yên leşkerî têk şikandin. Her wiha jê derekî meydanî ragihand ku hejmarek ji hêzên rejîmê hatin kuştin, dema ku wan hewl didan ku kuştiyên xwe yên li kevîka bajêr bikişînin. Li Rojelatê Gundewarê Helebê, artêşa azad di nava pevçûnên tund de bersiva hewldana derbasbûna milîşeyên Îranî û Efganî li kampa Henderatê dan. Her wisa eniya Şamê ya artêşa azad, bargehên rejîmê yên li baxçeyên Elmellah bi mûşekên cehennem armanc kirin. Hevdem li taxa Salaheddîn jî, artêşa azad xalên rejîmê yên li wir topbaran kirin. Di heman demê de li eniya Cemîyetî Zehra, pevçûn di navbera herdu aliyan de derketin holê. Li Bakurê Gundewarê Dereyê, artêşa azad û hêzên İslamî di dema pevçûnan de bi milîşeyên Şiî re girên Fatmê û El'erûs û Sultanê kontrol kirin. Hevdem artêşa azad piştî pevçûnê tund bi hêzên rejîmê re rêbenda Elğurbal û taxên li derdora Kefirnasîc kontrol kirin. Her wisa hinjêderan danzanîn ku piştî artêşa azad gelek taxên Rojhilatî bajarokê Dêr el Edes kontrol kirin. Pevçûnên giran di navbera wan û hêzên rejîmê de qewmîn. Di heman demê de li Dereyê jêderan ragihandin ku li bajarê Eslanimê milîşeyên Îranî 13 efserên rejîmê yên tabûra niha bi dar vekirin û sedema wê ew e ku efserên rejîmê bi xıyanetê hatin tewanbarkirin. Piştî ku Lîwayê Fatîmiyûn di xefkekê de li bajarokê Kenakir û Dêr Edes hate armançkirin û gelek leşkerên wê hatin kuştin. Her wiha li gorî heman jêderan ku di pevçûnên li Gundewarê Dereyê efserekî Îranî hate kuştin û yekî din hate dîlgirtin ji aliyê artêşa azad ve.